Zêdetirî sê mehan e hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê hatine encamdan û hevwelatî çavarê hikûmetan î dikin. Lê ta niha kabînaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê nehatiye pêkînan. Ev ê çendê jî hemû texûçînên civakî dilgiran kirîne. Pêkneyînana hikûmetê, kartêkirinên siyasî û civakî û aborî û diplomasiyên xirab hene. Dûr vî babetî rêkxirawên civakê medenî li Duhokê rûniştinek encam da û biryar da gropekê fişarê li ser partên desthilatdar dirust ken û bi taybet jî parta serkeftî di hilbijartinan de da ku raya giştî bihête livandin û bi zîtirîn dem hikûmet bihête pêkînan û parleman jî bihête çalakkirin û kar li ser baştirkirina rewşa hevwelatiyan bihête kirin. Me biryar da bi rêya sosyal medyayê, bi rêya derkirina beyanameyekê, bi rêya dirustkirina grûpên fişarê, ragihandinê û azrandina êketî û komela û sendîka ku saziyên dî yên civakê sivîl in hemiya bikeyîne hevkarê dixwe ser astê parêzgeha Duhokê û li qonaxa duê parêzgeha Hevlêrê û Silêmaniyê jî daxwaz bikeyin an bangêj bikeyin bo piştevanîkirina hewa me, hewaka sertaserî li ser astê Kurdistanê ragihînîn da ku ev part û hizbên siyasî zêdetir nemîne bi danûstandina ve û kombûn bi kombûnê nehête kirin, lez li pêkînana vê hikûmetê bihête kirin. Yek ji binemayên sîstemên demokrasî ew e guherîna deselatê bi şêweyekê aştiyane li dîf îstîhqaqê întîxabî bête kirinê. Bes cihê daxê ye ku em şên bêjin ku ew qederê zorê para ku ev hatiye terxankirinê li bo encamdana van hilbijartina û li vêrê daxwaz tête kirinê ku her beştî berî nike hikûmeta ya taze fiftî fiftî bîtin ev e manayê pêgirî derencamên hilbijartinê nehatine encamdanê. Her çend e ta niha çendîn kombûn navbera her sê partên serkeftî yên êkê di hilbijartinan de hatine encamdan, lê van kombûnan hîç derencamek nebûye. Wisa diyar dibît ku hîç têgihiştinek navbera her du partên desthilatdar de dirust nebûye, belku ber û va jî aloziyên navbera wan de roj bo rojê zêdetir dibin û parta pêkhênera hikûmetê jî naxwazît postên giring û hestiyar radestî layenên dî biket, belku dixwazît desthilata xwe berfirehtir û zêdetir lê biket. Hêviya min ew e ez ji hemû layenên siyasî di nava Herêma Kurdistanê de hewl bidin ku bi zûtirîn dem hikûmet bihête damezrandin. Çunke hindî hikûmet gîro bibît çendîn karê me kar û barê xelkekî jî dê berev gîrobûnê ve çin. Ev e jî dibîte her xelkê me yê xelkekê hejar zerarmendî vê çendê bûyne. Nepêkînana hikûmetê heta gîrobûna Pêkînana desteka Serokatiya Perlemanê Kurdistanê evê jî egerê xwe yê xirabê tên ser jiyana welatiya bi xala êkê û egerê serekî jî nerêkeftina layenê siyasî ye bi rengekî giştî taybet layenê bi raweyê destpêkî ku tişê bîjî du partê desaladarê berî nike yanî diviya ew lezê bikin ew bernameyê xwe yê pêkînana hikmetê dest pê bikin û danûstandina bikin û Mixabin heta nike yanî bi rengekê yanî yê berçav danûstandin jî nehatîne kirin. Zêdetir ji 100 rojan bi ser hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê derbas dibin bê ku hikûmetek bihête pêkînan yan jî parlemanek rolê xwe bibînît û sereray jimareka kombûnên bê encam jî lê diyar nîne ta kengî dê hevwelatî di çaverê bin ta ku partên desthilatdar kêkê li dîv heza xwe dabeş ken. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.